Bi dehhezaran malbatên kantona Efrîn, Şehba û Helebê ji ber êrîşên çeteyên dewleta Tirk a dagirker yên bi ser Tel Ref'et, Şehba û Helebê de berê xwe dane cihên bi ewle yên Rêveberiya Xweser. Hejmarek ji wan berê xwe dane Qamişloyê. Rêveberiya Xweser li lîstikgeha Şehîdên Duwazdehên Adarê pêdiviyên xwarin û vexwarinê ji koçberan re pêşkêş dike. Koçberên ku ji ber êrîşan berê xwe dane Qamişloyê ji Rojava TV re behsa êş û azarên xwe dikin. Koçber bîn, me mala xwe hişt, me der hişt, em li vê ortina ne, saeta we xweş, Xwedê ji we razî bê. We qîmet pir da me yanî saeta we xweş. Bes ti me re nehiştin giyo jar jê dikin, giyo dikujin, zilmetiyo dikin. Evo evo çi edalet e, evo çi îsyanetliqî ye evo, mercalan îsyanetliqî hona hona ye. Em bi xwe em ji Efrîn reviyan, em hatin Şehbayê sekînîn û Şehba jî li me hermî û niha jî saetê hevala xweş û halê zaroka seke. Eva emel e. Çi ji milet dixwazin? Yanî Kurd qamişî vê şerefsizna nabin. Şerefsiz bi xwe cî mehêriçî hevala dikin. Hevalê me jî xwe nîne. Yanî ji bo zarokê çima negîne ne heram e. Zarok em reviyan saet çara de me muînê xwe bir û li me herimî û li nava xwe cakî çi bêjim. Zarokê me hemû gî gemirîne. Em hatin em şîr çêdikin bavê sal din zaroka. Her wiha xwendekara Zanîngeha Rojava ya Beşê Bijîşkî Mahî Elî jî got ew ji bo koçberan her tim di nava tevgerê de ne. Îro li vê derê wek xwendekarê Zanîngeha Rojava bi tensîqê bi Desteya Tenduristiyê re ji roja destpêkê ve em li vê derê amade ne. Cihê ku koçber tênê de. Em li vê derê niha sê grûp hazir in. Grûpek a mesih çêdike, grûpek jê ya rewşên awarte ye û grûpek jî ya nîsaiyê ye. Em li vê derê em dihewlênin qedril musteta dermana peyde bikin û kar û xebatê xwe bikin li hemû cihê ku koçber hene, Hesekê, Qamişlo û Tebka. Wek xwendekarê Zanîngeha Rojava em dibêjin em her tim li vê derê amade ne ji bo em alîkariya koçberan bikin û em karibin ji wan re tiştekî bi dest bixin. Ji bo pêşwazîkirina karwanên koçberan û bicihkirina wan, tevahî sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser di seferberiyê de ne û bi hemû derfetên xwe yên heyî koçberan hembêz dikin.